Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sat, ev careke dî ez hatime xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernameyê mor kirin ku bernamekî taybet bi êziyavê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de jî li me çend babetên giring hebin ku bi êziyavê girêdayî bi taybet jî li ser wan xwendkara Şingalê û dîsan jî awara wan keç û jin û zarokê dine rizgarkirin ji destê DAIŞ. Lê berî biçin nav babetê xwe de di em û hûn gudara vê hozanê bikin bi navê Li Hêviya Te Me ji peyv û gotina Liyas Xêranî û dîsan sînaryoya Salim Hisên, Akter Nadiya Beşar û wêneger û derhîner Faris Mişko û morkirin dê berdewam bin. Li hîvya te ma. Oqyanosa te derbas kin, te bi iba û şemilk û keras kin, dehên sala te pêxwas kin, heger çavêt me hev dîtin, çavêt me wê hev do nas kin, pirda dilê min te bir bû, were dajn û jin te em saz kin. Ez zanim hevalê min û. Perda eşqa te di dil de hişt. Heger ne ji ber eşqa te be, rojê deh cara min xwe dikuşt. Çîroka me weke xezala Hafiz Başa ji xwe re birî. Piştrast be her zê vegerî, da sax kin wê eşqa mirî. Li hîvya te me keça rojê cihê te ne tarîstan e. Çima em di êzidî ne her dem paya me ferman e. Li ba me bi qedr û qîmet in wek sitya êz û belxan e. Xeyalên te me dizivirînin li gundê me gava min diket ne dîlan e. Dîlana hêvî ye ewa keçek şengalî, balyoza aştî û jiyanê. Me keç hîne rên destên xwe bibirin ji bo ola xwe weke cîlanê. Û me şêr hîne êd weke Zerîfa Osê şorişger in li meydanê. Heger em man û heger mirin em fedawiyên Êzîdxanê. Mixabin dinya ketiye guhê ga de hini dilalin û hini dixirin. Rûmetê bi nebaşî behsa we kir em ê zimanê wî birin. Em zanin rizgarbûna we bi ser û malê we dikirin, hatina we dawet nebiya, miş eşqa dît nawe difirin. Hatina me gernejîn û kevkutan e, bi hezaran ji ber me ve radibin. Hemû wek xwişk û guran e, em miletê aşîtiyê ne. Li ola me de kuştin nîne. Her demekê nexwêrxwaz in. Li me vedikin devê girî me. Hîvya te me keça rojê were da ez te bixwazim Şevên dirêj têr li ser zendê dihevrazin Mîkanîzmêd me jî ew in em pak û tamîz û cilsipî ne Em bo hev in û sipas em ê Êzidî ne em bo hev in û sipas em ê Êzidî ne. Belê bînê rêja xwe pêşiya me de diyar kirin ku babetê me dê îro girêdayê bite bi xwendkarên Şingalê ve û Arî Şetwan dîsa jî li ser kampa û bijîn aware bûnê û dîsan jî li ser wan keç û jin û zarokê têne rizgarkirin destê DAIŞ da û êdmayên jî. Bo vî babetî jî me mêvandariya zor berêz mamosta Salim Husên kiriye. Kak Salim tu bi xêr hatî bo bernameyê mor kirin. Kak Salim heke em ji vê pisyarê de dest pê bikin ku gelek cara li torê komelatî di Facebookê têne têne diyarkirin yanî talebê me xwendkarên me Şingalê belav dikin ku gelek arîşe wan heyne. Arîşê wan çi ne? Bi rastî arîşê qutabiya wekû qutabiyê çayê Şingalê di Şingalê awara kahreb nîna Li van xîfka da girtê ji xîfkek a qutabî bê, daka wî, babê wî, xwîşk û birayê wî girtê çar ji endama wê xêzanê li wê xîfkê de hîna. Ew qutabî çawa karê bixwendê heke sê çar zaro li dorê bin bipeyvin. Bi rastî cewekî milayîm î qutabî nîna qutabî karê bê gelekê bixwendê. Loma gelek arîşê wan dî jî heyîna wekû gelek cara ev sal Kîtabê nû dereng hatên, her wisa teaxî medrese dereng vebû, heke bi vê arîşa bi cî bikin, divê berî qutabxane vebê arîş cewekî milayim çêkin. Wekû meselen teaxî heka hî zû vekirin baştir e ji heyvaya ku do vebî. Belê gelek behs gelek cara behsa wê medreseyê kir. Medresa teaxî, medresa teaxî çi? Bes temam kim û ez bijim me te arîşê mamosta jî heyne ji xwe da bîra. Bawer bike li îmtîhanê duzarî ev sal qotabiyê şeşê duanzdê li wizarî îvara îmtîhanê min ser Facebookê dîtiye bethên baş li çêkirin êrgîre li dêz da sibe îmtîhan e û vedixwe. Ev ne karê qotabiya. Ka qotabî viya îhtîmameke mezin xwendinê kiriba ji ber xwendinê paşeroja her miletekî ye. Belê gelek care behsa wekî me got behsa medresa teaxî dite kirin. Yanî medresa teaxî çi ye? Bê kêrkê bê vekirin çawa ye? Teaxî qutabiyê di erebî ne ser Bexda ser Bexdayê ve digirêdayîna. Vêca vê Vê karesatê ji vê ew ê bi rastî nikarin çina Mûsilê wan wekû çina Mûsil îmtîhana wan û dewamekê daxwazê dikin bi rêka Herêma Kurdistanê teaxî jî re vebê û dewama xwe bikin nefsa wan menhecaya û girêdayîna bi Herêma Kurdistanê ve. Bi rastî tişekî î baş e bo herêmê jî van qutabîya kesb bika. Yanî 1500 qutabî kesb bike wekû meahid û kuliyê dixwe, qutabxanê dixwe fêrî xwendinê bikin û bikine wekû xelkê xwe. Bi rastî talibê teaxî par demirîn baş anîn. 1500 kir tê 1000 jî li kuliya û meahidê qenc qebûl bû. Ev nêrîneke baş e heke hikûmet zûtirîn wext vekin dewamê ji dereng çêtir e. Belê Kak Salim dîsa ku li êkî deh 2017 dergehê xwendirgeha vebitin taybet bijîn zankoya û peymangeha li Mûsil. Gelek caran her dîsan ew behsa wê çendê dikin ku arîşe bi wan dê çêbin yanî ji ber emn û emnehiyetên nekarin wekî berê biçine Mûsil û dewamê bikin. Dîsan jî her wekû diyekî bo me diyar kî gotî ev ê pisyarê ji Kak Salim bikin. Gotî me nêzîkî 1500 nava me dayîne bingehê Lalişe. Heke te melûmat ser hebin ew navê wan çi lê hatin? Li Xwedê ez wekû endamekî bingehê Laliş bi rastî min ti melûmat li serê teleba wan nîn. Me heyna endamê di vê babetî ve dikirî. Bes bingehê Laliş teqsîr teqsîrî nekiriya. Ev sala borî ez bijî bi cihûdê bingehê Laliş teaxî hate vekirin û her wisa sala berî wê jî Cihûdê hinek dî wekû rêxerawayê ze hatiye vekirin. Bi rastî ez karim bîjim ev ev talibê li Mûsilê nikarin van her du sala çina dewama xwe li Mûsilê ji berê jiyaneke nabaş el fikrê wan de ye û hizrê wan î bi ser DAIŞ de ye. Ez li wê baweriyê de ma van her du sala qutabiyê me nikaribin li Mûsilê dewamê bikin heka herêm dergehê mehed û kuliyet xwe jî re veka baştir e. Belê hêvîdar in ku cihê peywendar kûreke gudara dengê me bikin û evê arîşa telebe bijînêt bi zanko û peymangehêt Mûsil çareser bikin û bi zûtirîn dem ji ber ku demekî kurt maye ku dergeh bêne vekirinê bi medresa careke dî biçine ser textê xwendinê. Me peywendê key em bizivirîne. Baş. Alo dem baş. Alo baş kak Ekrem çawanî başî? Ser serêm kak Mehmûd ser çawa? Sar ser çawa. Spas bo vî bernamecê we yê ke her demî li xizmeta Êzdiya de ye û em gelekî ji we memnûn ke em mudaxile bûn. Belê. Belê kak Mehmûd arîşe taliba haka tu. Êzdiya bi şiklekî am ji sefayekî îbtidayî heta negehne zanko peymangeha û heta nexericin jî li wed'ekî zehmet de ne. Belê. Yanî bes piştî vê karesata Şingalê em li wed'ê talibayî niha bibeyivin vê karesatê tesîreke geleke mezin. Li ser taliba jî hebû. Ji gelek nahiya ve wekû çê wekû ihmaleke mezin nuha li nuha li vê fetrê de tête kirin ji nahiyê hikûmeta merkezî bi taybet hêza Neynewa bi talibê di me re ji ber gelek tiştî û û delîl ev netayicê tefasiyê ev nisba mixabin ev nisba wiha derketî yanî 20% Bi tenê nacih bûn yanî bi tirş ji 2000 talibî me sefasiyê nizbeke a gelekê pîsanî ev ji nebûna a midersa bû, ji nebûna a mihadira bû. Ew jî heke ne xwebexşê dêzidiya ve gêncê dêzidiya ev ê derçûyê zanko peymangeha ve ev nizbe jî nedihate wan jî xwebexş harîkariya taliba kir û bî ve rabûn lê mixabin heta niha tiştekî ji wan jî ve nehatiye serkirin. Belê Kak Mehmûd bêjîn niha çi bête kirin bo van talibê dêziyê Şingarê taybet eve niha bêjîn dergehê Mûsil ê xwendingeha dê vebitin êkî deh. Aya we bawerî dê hebetin careke dî talibên me Şingarê careke dî biçine Mûsil xwendina xwe berdewamiyê bidin? Bi rastî ev tiştekî gelek zehmet e. Talibê dêziya nikarin biçine Mûsil û ha niha li merheleke gelekê bi zehmet deyne. Ji ber mewqi'et bedîl vebûbûn li Erbîl û Duhok û Sêmêlê û Nisêrîkê ev mewqi'et bedîl wê çine a Mûsil sayetê dewamê li Mûsil kin û gelekê talibê Êzidîya bi zehmete vegerîne a Mûsil û dewamê li wê derê bikin. Me hîvî heye ji hikûmeta Herêma Kurdistanê van taliba dîsa qebûl bike weke bernamicê berê ka bengehê Lalişkê re bû ev du sale bernamic sekinîye ji ber xelaleke fenî li nêva qebûlê merkezî. Êd Erbîl û êd Bexdayê heye. Me hêvî heye van taliba îstîdafa wergirin û muwafiqa ji mekteba Kak Nêçîrvan Serokê Wezareta Serokwezîrê ê Hikûmeta Herêm muwafiqa jî heye. Ev talib niha bêne veguhastin zanko peymangehê herêmê. Bes mişkîla dî hene qisim jî Li Zankoa Mûsil heyne, li Zanko Peymangehê Kurdistanê yên mişkîla me li van qisma de ye, ev zehmet e. Yani tu bêjî îsala Kak Mehmûd tu bêjî îsala ew talebê Şingarê li Kurdistanê dewam bikin yan na? Talebê Şingarê Kurdistanê belê wê dewam bikin ev ê ev ê ji kes ehdadiya teaxî dixericin ev ê dewamê kin bes heka ê di merkezî bin lazim e salek malê rûnîn ew bengehê laşivî karî radibê di neqilînê bes lazim e salek malê rûn salek ji xwendina wan bi ti neçe vî karî li cem me hîvî heye qotabxanê tax ê di biratî dîsa vekin ji talibê me re ji ber nuha sekînê sala tê jî dîsa vekin da talibê me mustemir karibin bê salekê li malê rûn bêne zanko peymangehê Herêma Kurdistanê. Ev du sala vedibê lê mixabin el heyva duwanzdeh vedibê piştî di medreseyê Kurdistanê vedibin ev du sala nû medrese ji talibê Şingalê re vedibê. Belê spas bo heval bijîn kak Mehmûd Berxweşî ku Şingalê peywendî me bikirî gelek spas bo peywendiya wî. Kak Salim heka em bêjîn yanî kak Mehmûdî jî behsa êrîşa taliba kir. Baş e niho çi bête kirin bo em baş e di vî demî de berî destpêkirina Çi bête kirin dergehê kuliya û peymangeha ji qutabiyên me re vekin her wisa qutabxana teaxî zûtirîn weqt vekin li heyva da. Tiştekî dî nabên. Yanî qutabiyê me tiştekî heqê xwe yê radiya kîtaba binê û ma herdû kulî xwe vekin qutabiyê me di radîna û şina Kur ser kursîka xwe rûnîn weka ey qotavî. Belê bijîn Kurdistanê yan Şingarê bête vekirin. Xwedê rastî Ji ber ku barê aboriyê gelek ney baş e. Mehed û kuliya û bi zehmet e li Şingalê bêne vekirin ji ber tu zanî bunya tehtiya Şingalê çi lê hatiya û xelkê Şingalê sedî heştî kêr tê sedî heftî heta bi heştî li van kempa de ye. Bi rastî ke li Duhokê bête vekirin ji bo qotavî baştir e. Belê gelek cara dibêjin xwinga xelkê bijin talibê Şingalê dibêjin em me bawerî nîn em biçine Mûsil. Yani ku careke dî li Mûsil berdewamê bi xwendina xwe bidin. Aya heta niha yani bêjin piştî bêjin Daiş nema li Mûsil. Aya bêjin talibê Êzdî yê Şingalî bawerî heye careke dî biçine Mûsil? Ew rastî bawerî ew ewê dibêje bawerî nemaya kêrtê xwîşka wê li destê Daiş de bê birayê wî, keçmama wî ya birayê wî hatibe kuştin. Ji ber wê ke min jî bawerî nemaye. Fermana hate serê me girtiş 90% xelkê Mûsilê bû. Ji ber wê ke hizir û em bawer dikin ke DAIŞ nema cesediyên hizriyên girtê bimînê ji ber wê ke em dijîn. Lê heka me'mrûr zemen salek do dî sê dî heka dîtin wed'î baş a îhtîmala Xwe tavî kar bî çem Mûsilê. Belê, berê biçîne rewşa awara û êdî em raporteke êdî em raportê jî bînîn piştî me. Belê bînerê êja dena jî em hûn berfê raportê ve biçîn li ser wan kirêkarên êzdî yên ku şol dikin bijîn ser erdê pîvaza wan kar dikin û behayekî erzan ku ji layê hevkarê me Xelef Şingarî ve tê dirustkirin û morkirin dê berdewam be. Li devera Pêşxabûrê rêjeyeke zor ji pîveza û bitata lê hatiye çandin. Şêrîn keçeka Şingalî ye, di gel dehan keç û kurê diyê di ewara di vê zeviyê de bi kêmtirîn biha karê pîveza dikin. Û em têne vî şixulî teqrîba ev sê sal em li ba vî mi'lanî dişixulin û ev dor 20 roja bîtir em têne vî şixulî em pîvaza wan radikin. Berî niha jî min hatên me çandên me keskî rakir bes em niha têne rakirinê. Em sibehê saet şeş tên heta saet yanzdeh wan em dişixulin. Ta em diçine mal û bîhna me derdikeve dibe teqrîba saet duwanzdeh û em têne mal em dixwin bîhna xwe dertêxin saet do kêm rib'ek yek û nîv em têne ser şixul heta saet şeş. Ez amila em digirin bes Xwedê her milheqê amilayna weke yanî ne tu bijî miqawil û ewin bes em imala digirin. Xwedê medrese ez nan medresê me bes birayê min sefa siyê min tosta bû hîşka me baze ji fermanê hotan hoda bi sebeba dirûf û nexweşiyê û bavê min jî kî nesaxî li binê mal de ye û yek nîne şixulekî me bike û heta van min e dima wan yek harîkariyeke me nake û ne misaedeke me dike. Birayê min sefa siyê me tosta ye hewa wî hişkî bi tinê ye. Dişixulê heta ka îlaca bavê xwe bînê û me bieyşînê. Yek nîne misaedeke kitekî ji me bike. Ev talib û ew in, ev xwişka min e sefa sisiyê ye. Saet sê şêvê radibû dixwendî û bi rojê dihate şixulê yomiye heta ji kiriya xwe re karibê xwe bidebirînê. Şixulê malê em dikin. Em li ber re heçî gava çaxê xwendinê wan bê danekî li ber re dixwendin. Bi şêvê xwişka min dixwendî bi rojê dihate şixul. Rojane demjimêr şeşî spêdê heta yanzdeh kar dikin. Li beramber jî de her kirîkarek 5000 dinarî Iraqî werdigirêt. Ev yek jî bûye cihê dilgiraniya wan û daxwaz dikin dirav jî re bête zêdekirin. Em saet şeş tên heta kiriya yanzdeh vî şixulê erzan em dikin. 5000 ye li ber vê rojê û gelek rojê di germ wî sibehê dîtirê gelekê germ bû. Û ekteriya van hemû ka mûn medresê ne him cî il kulliyayê ne medrese xelas kirîne jî 5000î têne şixul. Şixulekî dî nîne ji mecbûr ye ka nav şixul bê bitata. Ew jî him ew jî kî weke vî ye ka ne ji vî zehmetir e jî. Ji layekî dî ve xwedanê pîveza dibîjî hikûmeta Herêma Kurdistanê çi harîkarî ji me re nekirîne heta ku em karibin Diravê kirîkara zîde bikin û daxwaz dike xalê sinorî bêne girtin de mefekî baş li berhemên xwe werbigirin. Berî çend saleka 2012 û 13 pîvaz giran bûn. Pîvaz 500 çûn û 550 ta 600 çûn. Me wî wê wextî 10000 dana amila heta nîvro. Em şên wî wextî nûke mitayê me erzan e, pîvaz erzan in. 300 ane Sêkên 25 an e em neşên amil bo amila zêde kin. Şûrê me jî hemî pala ye û amil in û para ye û hikûmet jî harîkariya cûtiyara naket. Cûtiyarê Herêma Kurdistanê xireka, hikûmet harîkariya naket. Harîkariya me jî naket wekî her cûtiyarekî dî Herêma Kurdistanê. Daxwaza me ji hikûmetê ew e ku xalê sinûrî bêne girtin Tirkî, Îranê, Sûriyê ku pîvaz daxil nebin her mitayekê dî pîvaz, bacan, xiyar ev tiştê wisa daxil nebin. Daxilî nav bazarê herêmê nebin em jî şên tiştê xwe firoşîn. Eke wî wextî me tiştê xwe firoşt em şên yemiya amilî zêde keyn, îcara erdî zêde keyn. Van şûrê dî xireka lê hêne em şên pareyê zêdetir daynê. Sererayî ewarebûn û derbederiya xelkê Şingalê, ew di berdewam in li ser karê xwe û xwendîna xwe jî, ji van kirîkara jî bi tiriya wan qutabî ne. Rojane bi seda keç û kurê Êzidî li ber rojê kar dikin. Wekû ew dibêjin, ji xerabiya jiyana wan di neçar in evî karê erzan bikin. Xelef Mirad, Badînan Sat, Devera Pêşxabûn. Belê spas bo hevkarê me Xelef Şingalî dirustkirina vê raportê yanî bi rastî mixabin îroka yanî awara bûn sererayê wê zilm û zordariya bi serê wan hatî û awara bûna wan û niha şeş saeta li ber vê germa rojê bo 5000 dê kar kin diyar e jî hindek çêbij hindek berpirsên me niha bes mixabin bo boyaxkirina pêlava xwe diqare 2000 serf ketin. Belê kak Salim. Wekî te dîtî yanî sererayê wê zilm û zordariya bi serê wan dihatî û xwendina xwe dihêle. Da jiyana xwe birêve betin bo 5000 ke dikirin. Pirsên me zeytûna û pênc stêr şêvekê kir tê hezar dolarî xera dikin. Erê wela. Baş e em zibin okutuş awarey kak Salim. Bijîn rewşa awara dê germê de ça birêve çi te gel. Xwedê rewşa awara bi rastî xerab. Yanî kehreb nîna fursetê şixulî nîne. Yanî kempê tê bînî Xerîcê me hemû rûniştiyên mal yekî ji girtê ji derveyî vî welatî tînin li kempê de teîn dikin. Yekî ji girtê ji vê parêzgehê dûr jî tînin ser serê me dikin a fermanber û wekû rêxerawa bi rastî halekî xerab a. Yanî mewadekî dina xelkê kêr nayê heywan jî bixwe wî mewadî. Yanî roj bi roj halê awara xerabtir dibe. Belê li pê wan tiştê geştê min ku li şêxan jî nizam bitaqê tu wanê erzaqê ez bêhmî ew kirîne ji wan standîn ku nizam dê vê carê bitaqê wan zivirî na zivirîn kavila de niha zerba xelkê kavila de ji erzaqê wan niha ew kirîne. Rastî Risale bo me hat ez wekû awarek bo careke dî me mewad nanewa ma ma wekû rêxerawa ma taqet nema em bîtir mewad toziyê bikin. Belê dengê ew geşte cihê peywendar ku ev êrîşê çareser bikin. Belê kak Salim bî çend heyvek kosa me ye bo nêzîkbûna ku sê sal bûne ser wê karesata Şingalê. Ku karesateke bêjin hera mezin bû. Dîtina te Di van sê sala de çi hatiye kirine bo Êzîdiya? Ev rastî Ku îroke Êzîdî bawerî hebitin bi xaka xaka xwe ve, bi mala xwe ve, bi erdê xwe ve, bijîn polatê xwe ve bimînitin ber polat bibiya nîve neçin. Ev rastî em wekû Êzîdî du care bûne qurbanî vê axê. Yek wekû cografya ma li devera Şingalê girêdaye bi ereba ve û her wisa wekû ayîn jî du cara em hatîna weka talankirin û her wisa tiştek nehatiye kirin wekû astê vê fermanê û bi hezara girtiyê destê DAIŞ û bi hezara hatine kuştin bi rastî ez dibînim qasî qotîneka keçike destê DAIŞ bo Êzîdiyan nehatiye kirin. Baş ev bijîn ev mutemerê têne çêkirin ji derveyê welatî çi feyde li kî bûye? Xwedê wekû sê sal e min nediye tiştekî baş hatiye kirin. Heka cînosayid çêbûba, heka tiştên baş hatibana kirin û Şingal hatba avadan, Xelk te'wîd kiribana, bi rastî xelkê me yê radiye, xelkê me di ser bilindî vegeriya Şingala xwe. Yezî tiştekî kêm î, besît bes jiyana xwe bêten em em nehêt bira peyda bitin an çû ne ma dewlet divê, ne ma postê mezin divê. Ne bi rastî me divê em wekû xelkê Şingalê em li mala xwe vegerîn, bi ser bilindî biçine mala xwe û careke dî Çar DAIŞ nikaribin ser Şingal de Wekû însan bijîtin. Wekû însan welateke me hebe wekû însan. Belê kak Salim hem Şingal jî bêjne nava Şingalê de niho dibêjîn hejmareke hêza dirust bûye. Ji aliyekî ve Hecî Şebî ye, ji aliyekî ve PKK ye, ji aliyekî ve hêzên pêşmergehê ne, hindek hêzê dî jî heyne bi êziya ve. Hebûna van hêza dê çî kartêkirinê ser rewşa Şingalê ketin. Mustaqbilê Şingalê dê berev ku vet betin. Hebûna van hêza Şingalê berû berû her çar perçê di Kurdistanê diba, berû Heşdê Şe'bî diba, berû Ewropa diba, berû Amerîka diba. Bi rastî ka ev ev hêzên te gotîn li Şingalê man û û negeştine tîfaqekê Şingal bihêlin û Şingal bigine destê xelkê Şingalê de, bi rastî xelkê Şingal wê Şingal hêlê û Şingal namînê divêt. Wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê ji xwe dike xweyê yê Şingalê. Wekû planekê deynê ewekê deynê karibê van awara vekêrê û careke dî jî ferman ser serê me de dubare nebin. Hek ev ev milmilanên siyasî hebin bi rastî kes ji me nikare Şingal vegerî. Ev nîzînga sê heyva ya gundên birîna me çendî dî ez mala xwe bibînim ez neşim çûme mala xwe. Belê pêtivî ye yanî îro ku ew hêzê tu dibêjî li derg me me dayne diyarkirin ku pêtivî îro ku ew qurbaniyê êziyan danene ber çavê xwe êdî Çû siraet bijin nakokî navan de nemînetin û jiyana bi şingalê xweş bikin. Hemû kar bikin bo zivirandina xelkê bi emnahiyet li derkê bijîn. Mixabinî ve hemû kar dikin bi silahê. Heka bi avadkirinê destê xwe girbana destê kir şingala ava kirbana min radî bûm bes. Herekê çar herek çara xwe kiriye ku aleyek bilind kiriye her çara xwe kiriye ku gropek çêkirîna bi rastî wekû hewelatiyê sivîl nikariye şingal vegiriye ma şingal bibe destek û bibe hikûmetek. We li xizmeta miletê xwe de bî. Yanî ew diyar bû yanî bi her heyamekê dibêjin ê kê tê kuştin tu derkê de kes nizan sira çi ye tê kuştin e kê kuştiye yanî ev ji. Bêjin ji egirê wê çendê ku nebûna emnehiyetê li wê derkê yan jî nebûna tîfaqekê di navbera wan hêzê li wê derkê de. Belê kak Hesen Salim eke bêyne alê dî ve ku niha bêjin me behsa wan hêzên wê derkê kir ew kir. Çî bihête kirin di vî demî de bo xelkê Şingalê da ku careke dî we bawerî hebit hûn bizivirine Şingal? Rastî bawerî vê ev hêzê li wê dirê Şingal bigine destê xelkê Şingal da. Şingal îrada wan heya biryara xwe bida û ez daxwaz dikim ji xelkê Şingal jî xwe bigine yek. Her ne her deh zilama bi yekî re bin. Heke Şingal bûba destek û bûba peyvek van grûpa û van van ehzabê siyasî û van cîhatê duwelî nikarîn Şingal bigine yariya xwe. Belê. Belê me raporteke din jî heye em bişîn wê raportê jî bînî û werkirin dê berdewam bin. Belê bînerê ji dam hûn evê raportê jî bînîn ku li ser bazarê aware dibêjine ku her devereke êzidiya ku an cihekî ku aware lê akincî bûyne di nava çî nava kampa de çî nava kavira de li wan devera aware bazarek çêkiriye û ew jî bo cihê dilxweşiya xelkê wê deverê jî û aware jî ji ber ku wek o dene diyarkirin ku bihayekî erzan têne firotin kel û pelê di wêrkê de û morkirin dê berdewam bin. Piştî karesata Şingalê û awarebûna bi hezarata ji xelkê Şingalê berev deverên Kurdistanê û akincîbûna wan di nava kampan de, dîsan kavilên bê ser û ber de, lê ev çende nebûye rêgire li pêşiya wan ku careke dî jiyana xwe bi rê ve biben û karî bikin bo xweşkirina jiyana xwe ji ber evê çendê hejmareke mezin ji bazara hatîne vekirin bo firotina hemû corên kel û pela û cilkan bi bihayekî erzan tihête firotin û dibêjne wan bazarê aware. Xwedê elhemdulillah hema meîşet pê divê baş e û şûna min betal bin me li hêra bo xwe çêkirina û em jî şol dikin bes niho haliyen dinya gelek germ e em sibeyka saet nehê hosafe dikin çû saet çarê pêncê ji nû şol çêbê ew jî herekeke gelek e zeîf e bes hemdulillah yanî hema meîşet. Rastî bazarekî gelekî xweş e û tiştê wê jî erzan in ne weke dihokê wan e. Zem çine dihokê wan tiştê wan gelekî biha ne nayne kirîn. Li komelgeha Şariya jî bazarê aware hatiye vekirin wekû xelkê Şariya dibêjin ku vekirina vî bazarî li Şariya dilxweşkirî ye ji ber ku ew tiştên têne firotin bihayê wan gelek erzan e. Ev bazar helbet piştî vê fermana dimayî hate şariya piştî ew jimara mezin a awara rûkiriye şariya. Her xelkê awara dest cî dest havête çêkirina bazareke li senterê şariya. Ku eva hin bûnin noka hem wesa laylonin û patana û pirtêt asinan e. Li cihê dilxweşiya û erzaniyeke bêwêne li vê der heye. Vê gavê xelkê me şariya jî gelek jê îcar in. û ê dikana yê wî. Ev ê awara wextê hatîn ev sîka vekirî ji xedrewatî, ji lipsî, ji pêlava, ji hemî tişta gelek misada me wa kirî yanî bi rastî erzan e. Awarebûn û ew zulm û zordariya bi serê xelkê Şingal de hatî li sêyî heştê 2014 nebûye rêgire li pêşiya xelkê Şingalê ku îroke jiyana xwe bi şêwekî dî bi rê ve bibin. Vekirina van bazaran jî ku dibêjinê bazarên awara, Gelek mefa gihandiye xelkê Şingarê û xelkê deverê jî. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saat. Şariye. Belê kak Salim, em dizanîne babetê xwe ve ku ser rizgarkirina Mûsil yanî Êzidî gelek hêvî omêd bûn ku dema destpêkirina operasyona rizgarkirina Mûsil pê kirî êvî bêjin Êzidî gelek hêvî omêd bûn ku ew keç û jin û zarokên me wê destê DAIŞ de ku di wê operasyonê de bêne rizgarkirin. Hûn hêviya çi bûn dema destpê kirî operasyon? Ev operasyona rizgarkirina Mûsil. Ma nêrî heka Mûsil hatiba rizgarkirin ma 6000 qurbanî hebûn nîzînga 4000 destê DAIŞ de bû bi rastî me digot kêr tê tiliyê desta bimînin negihne ma lê Mûsil hemû rizgar bû hê bi hezara xelkê me maye pûy de birin Ku de çû niza. Ev cê pirsyarê ya ji hikûmeta a Iraqê ka van ev girtên destê DAIŞ bi ku de çûn. Ev rastî çavê meyliya heke Hwêca û Tilehfer jî hatine rizgarkirin, ev girtiyên destê DAIŞ bi zûtirîn weqt li malê xwe vegerîn. Belê yanî hûn di wê baweriyê de ne ku ev piştî rizgarkirina bijîn Tilehfera Hwêcê ku ew hejmara me ya mezin bi zivirine ve yan jî. Ez li wê bawerê de me her keçeke me mabê heka saleke dî do dî hebê. Her derfetekî xwe dît û gehiya ma. Ez li wê bawerê dê ma gelek keçên me nemînin bigihine malê xwe înşallah. Ev şerê Reqeşê dest pê kirî hêvîdarên ku wê şerî de jî hindek bêne rizgarkirin ji wan destê DAIŞ de. Belê gelek cara jî kak Selem tê torên komunatî Facebookê de tê belav kirin ku niha li wan kampê di awarê di Mûsil çê hatine çêkirin hejmareke zarokên êziya di nav wan li gel wan xêzanan li gel wan aîle heyne lê ew xêzan nadene nasîn yan nadene diyarkirin da ku nebin ji destê wan. Dîtina we çi bête kirin heke hebin. Di nava wan xêzana de çi bête kirin da ku bizivirin ewan zaroka bizivirîn nebe. Tiştekî tekîd nîne li Hemam Elî wek li vê kampa te gotiye hebin. Bi rastî doh biraziyê me şirtiye li wê dirê hate mal berî pistalê xwe deynê got ser Facebookê gotiye li Hemam Elî heyne ku em 15 êzidî ne got em Gom wekû asayîşa wê dirê, wekû şirta malûmata wan tîn her yekî hebê em ê em ê em ê gehîne xelkê wan. Ez bawer nakim li kempa Hemam Elî de hebin, ger tê li kemp dî hebin nizan. Bes la Hemam Elî xelkê me yê Êzidî wekû şirtayne li wê dirê gelek telefon û nêva me wan de heyne, tiştek hebê telefon heyne û cî dikin. Daxwazê te çi ne? Ji wan aîle îro heka zarok li ba wan hebû daxwazê te wekû êzdî çi ne? Çi bikin baş e îro piştî nemane DAIŞ? Daxwazê me dikin piştî namûsa me birîn, piştî mala me xera kirîn, zarokê me li me bizivirîn. Her yekî yek li bal be vegêrê û daxwaza ji hikûmetê jî dikin evê evê xelkê me bi xwe girtîn û ser xwe mohr kirîn vêna sizadan kêr nayê ma vîje wella evî li ba min bû û çend meha û xwe bikenînê ça pal bidin mala xwe. Bi rastî me divê wekû hikûmeta Iraqê biryarekê deynê heçî yeka êzidî birbê heçî zarokekî wan birbê bête hiqûqkirin zûtirîn wext. Belê bijîn hebûna Hejmareke vê destê DAIŞ hatine rizgarkirin ji keça ji zarokên me ku yanî her berî salek û heta niha her diger rizgarkirina Mûsil jî bi wan çi tête kirine ev ê ji destê DAIŞ tête kirin çi hatiye kirine bi wan da ku îro keçekê ew zilma bi serê wan hatî ew bijîn Filmê ru'b yê di ber re sê sal e di ber çavê de tê tu çi bi wan bête kirin, çî bête kirin baş e dayê ku çekê ji bîr kin her. Rastî divên wekû semînarin baş, wekû dewrinin baş vekin. Cewekî milayim bin nêtê. Gelek jî tên xîfkek nîne tê rûnîn. Gelek jî tên doşekek nîne ser rûnîn. Yanî yeke ji destê DAIŞ derkeve ji fermanekê, ji malwêranekê tê xîfetek nîne tê rûniyê. Bi rastî viya hikûmeta Iraqê, hikûmeta herêmê xwe li van bigina xwedan, cînit baş bo wan vekin, maaşekî baş bo van vekin, wekû tiştên terfîhî bo wan vekin heta karibin xwe ji bîr bikin û vegerîna jiyana xwe berî fermanî. Belê yanî heka heta bo hala nefsî jî yanî bê tehîla hala nefsî jî bête kirin bo wan. Da ku ji bîr kin wê. Belê bêjîn ev qerebalexa niha ke bîne alî roşenbîra wan û van çalakvanên me ser Facebookî. Em bînîn gelek qerebalaxeke mezin têtin. Êk dê êkî bilind ket, êk dê êkî li erdî det, êk dê behsa êdî ket, êk dê behsa êdî ket. Ev ê qerebalaxê tu çi dibînî? Yanî ev çenda bêjîn ya saxlem e, sehî ye. Ê bi vê serê wî ne îşê tescîl xirûc bike vî Facebook veneke. Bi rastî xelkê ma Facebookî gelek jî û gelek jî baş vedikin, gelek jî Bi xerabî vedikin yanî berî fetrekê mirina me diyar kir. Mirina te diyar kirin berî fetrekê. Ev tişt ne baş in. Ev yanî wextê mirina me diyar kirîn yanî weka teziyekê li mala me çêbû. Daka me, bavê min, birayê me, kes û karê me heta li ber dergehê malê mala min şariya xelkê şariya kom bû. Tiştekî wiha heye yanî ne baş e. Nêrîna me Facebook vebûya Xelk xwe tetewur bika ber û teknolojiya ça tiştekî xwe mefayekî xwe jî higirê ne bi xerabî bavjîne ku do. Belê kak Salim em em van hemû denya alekî wekû tu jî wekû akterekî wekû bijîn derhîner û akterekî yê şanoya ya filma jî tu çêdikeyî em heka bêjine çikê ser alî karê te demê mayî. Dumahîk şolê we çi ye? Karê we çi ye? We çi çêkiriye? Rastî Dumahîk kurtefilmek me çêkir ser halê qutabiyara û jî filmê xwendevanê belengaz ser qutabiyekî belengaz bû çilê havînê berî îmtîhan xelas bin bi çakêtê diço medresê germ bû hevalê wî pît kenyan digot bi çakêtê te medresê Kenê xwe pî dikirin û hineka digot qence tu sîwan nehatî, hineka digot tu kurê berpirsayî te weka me heyv dikî fenî re bête medresê. Lê wextê xweya kirî ji belengazî bi çakêtê diço medresê ji ber qemîsê wî diryayî bû çakêt ew çakêt jî neyê wî bû. Bi rastî filmekî baş bû lê wekû teqenî nê bi dilê min û teqeniyatê dû ne bi dilê min ji ber xwedê heta niha me wekû tîpa gerezêr me kamîrek nîna, heta niha me laptopek nîna, heta niha me ecîzê elektronî nînin. Bi rastî ka tişt li ber destê me heba me karî em ê baştir Baş kî harîkarî we dike bo van dikare kî harîkarî we dike? Bi xwedê kî harîkarî me dike hinek cihên carna Sal salna karekî dikin, şexs ne telefona wî dikin, mihtacî sed dolarî ne 200 dolarî ne. Mesela cihê peywendîdarê hikûmî Cihê peywendîdar bi rastî cihê peywendîdar wekû hikûmet vê qeyrana darayî kartîkirina mezin avîte ser karê hunerî. Berî vê fetrê me wekû meaşek hebû me werdigirt ji hikûmeta herêmê meylon û rib'ek bû. Bi rastî me cî hebû, me me kel û pel hebûn. Ew Şingalê yan hêrke? Şingalê man. Piştî em hatîne vir vê qeyranê tişt hemûyî rawestandîna. Karê me maye serê her yekî kesekî karê bê misaada me bika cana telefona me em awan dikin em ê dibîjinê tê karê misaada me dikin. Erê klîpa wan jî bînin gelek care navê te derdikeve dike ser klîpa strana wan hozana. Bi rastî ez wekû sînaristê wan datînim fikra klîp datînim. Ev nîzînga pê şeş klîpa ji xelkê me re xwebexş ez bi wan re diçim û ez girtê sê roja çar roja em bi wan re yêne ber wê rojê heta em karibin keysa xwe bigihîna xelkekî her karekî hunerî hebê zî xizmetê dey ma da em karibin hunerê Şingal pîş de bibin. Yanî ev ê li gel te bêjin ektir li gel te hevalê gel te hemû xwebexş kar dikin li gel te. Ev xwedê hinek jî meselen ne xwebexş in wekû meselen wergir misewirek hetanîn girtê kiriya wî binê bes Gelek cî heyîne meselen van klîpa wan çêdikin wekû Merkez Laliş wekû Rêxirawa Yezda gelek hozan û vê taliyê çêkirin. Bi rastî gelek hunermendên me ji kurka xwe jî dikin. Em ez vê klîpek me vê taliyê çêkirin nêzîka 700 dolarî me lî da ji kurka wî bû. Ew jî şirtiya ratibê wî 800 hezar e. Bele da em wê kurtefilmî bibînin û lêne alî te be. Bele bînerê ji em û pêk ve evî kurtefilmî bînîn ku bi navê Xwendkarê Belingaz û Belê heval bêjê ney hezire niha ata çeke dî. Belê kak ser mekan beyna her ser alê tê ekterê bêjîn. Berî çendek we filmek çêkiribû nizam 120 ekter têda bûn çend bûn hingî. Xwedê filmê Çiyayê Asê bû. Filmê Çiyayê Asê bû berî salekê me çêkir me xelas kiriye tercümandiye bi zimanê îngilîzî bi zimanê elmanî bi zimanê erebî. Spasiya Rêxirawa Êzda dikim vî karî rabû. Her wisa gelek kes û dî jî herîkariya me li vî filmî de kirin wekû xelkê me yî Recil Emal wê Êzidiya û her wisa Bengê Hilalî jî misaeda me kir. Her kesekî berpirs bê bi rastî xwe li vî filmî kire xwedan û xêra xwe kire vî filmî de. Lê min vî filmî em çixkê me gelek mesref lî daye û gelek Teqeniyeke baş me çêkiriye bi rastî me divê cakê li sînemakê. Yani ew filmê we hinde bijîn bi vê meziniyetê vê akterê hinde boşê de 120 akter ez bêjim hingî tê de bûn. Li kê derkê hate nimayîşkirin? Erdê berî li Xankê hate nimayîşkirin par sê heşt û her wisa nimayîşkirineke wî li Şarya jî bû. Em hewl didin ev sal jî em sê heşt li derekê nemayiş kin û her wisa em hewl didin li Ewropa bê li Emrîka bê zûtirîn wext em nemayiş kin û bi rastî me navê min ser torên civakî bela kin filmekî saetek û rib'eka filmekî wisayî dirîj dizam ser Facebookî jî bela bika na baş e berî me divê li sînema li derekê em erd kin wekû xelkek bibînê wekû tiştekî baş jî re bête kirin û paşî hingê em li ser Facebookê wan belav Belê em dibînin gelek caran yanî karên we di nava êziya bi xwe de têne erd kirin. Yanî boçî hûn ji derve erd nakin ku xelkek bizanin dika ew karesata ew karê bi ser we hatî bibînetin yanî wekû film bibînin. Xwedê bi cê daxê divî meselen cihên xwe bi ma bibine xwedan em karibin çin şanogeriyê xwe ji derveyî welat nimayîş kin filmê xwe bi rastî kes Xwe li me nake xwedan loma ez dibînim xelk em tenê girêdayî ne ev êzîda va. Bi rastî filmên me em cemawerê me baş e. Kurte filmek berî fetrekê min çêkir nîzîngî 250 hezarî mişahede li ser kir. Ev kurte filmê min ser Facebookî bela dikin nîzîngî sedêd hezara dehêd hezara ser temaşe dikin û her wisa piştevaniya xwe li me dikin û û destxweşiyê li karê me dikin. Belê kuma pêşê de ji de diyar kirin ku nêzîkî heyveke me bo sêyî heşt û hûn wekû tîpa Gerezê we çî berhevî kiriye bo sêyî heşt? Xwedê wekû tîpa Gerezê bi rastî me filmek heye yî pênc deqîq rêka kanalê we daxwaz dikim harîkarî bo vê filmê kurt bête çêkirin ji berê Ev film bi teqeniyeke cixikê doxe jî re divê pênc deqîq in. Lê ramaneka deh saetê dida hemû li şêva û çiq te'b jî re divê. Bi rastî wextê me jî nema heka kesekî xwe li me kire xwedan ez ê vî kurtefilmî li vê fetrê de çêkim. Baş lê bijîn ku ew kurtefilme hêvîdar in ku dengê te bi geşta ji wan kesan cihên peywendîdar bi van de ku ew kurtefilmê te li sê heşt li cihekî berfireh bête kirin çî li Duhok bit, Erbîl bit, Silêmanî bitin yan jî ji derveyî welatê ku xelkekî biyanî bibînetin. Biya Xwedê. Belê kak Salim bijîn wekû ekter, wekû hunermend, wekû bêjîn ekter Hûn ça jiyana xwe diborînin? Xwedê jiyana me weka her welatiyekî ya ma malê ye û ser Facebook ya û xwe mecbûrî karê hunerî dikin. Ema em xêr xwe mecbûr dikin da em nefikirin bi xêr tişt û da kîra me teban nebê. Baş e dirustkirina bo dirustkirina bijîn karê we hunerî çi arîşe dikevin di pêşê we de? Xwedê arîşa here mestirê me me nivîser nîn Sînarîstê di me di wekû eflama û şanogeriya wan dikêm in û her wisa derhînerê di baş jî li nav miletê me de dikêm in û misewir û jî bi rastî te'm dibê. Heka mesela her karekî bê şanogeriyek berî fetrekê me li roja şanoya cîhanê li şariya çêkir cemawerekî mezin bi xwe ve gêra. Yanî de'm jî re dibê. Deh kesa tu bînî, deh roja tu bi rûvata bibî, yanî heqê hatin û çûna wan kede dayê te xwarin kirin hî bi meylona dirav jî re dibî. Min ez bêjim ke rolê sendîka hunermenda çi ye? Hunermenda ya sînema ya bo aliyê we ve çi hatiye kirin? Bi Xwedê wekû sendîka hunermenda berî berî fermanê me hinek nasnama bo ekterê xwe çêkirin. Bi rastî me jî vê fermanê me dergê wan nequtaye ji tiştekî re. Ew jî ji ber qeyraneke darayî de dijwar derbas dibin. Gelek cara kêrtî heqê çayê nebê bine mîvanê wan. Belê we çi peyv heye bo xelkê Kurdistanê ku her her kefte nêzîkî bûna sê sal e ku ew ê dergê xwe vekirînin bo xelkê? Bi rastî sopasiyê dima xelkê Kurdistanê bi taybet Duhokê û Zaxo dergehê xwe vekirin, zadê xwe dana me, ava xwe dana me heta dinyayê em ji bîr nakin û hikûmet jî bi rastî xelkê me xwe kirine xwedan û anîn li van kampa xwedan kirin û ser axa wan em daxwaz dikin li vê bîrhatinê kenalê wan dîsa mijûlî vê bîrhatinê bibin û hinek tiştekî baş derêxin bo dewletê ji derve yanî wekû peyvekê wekû beyanekê da xelk zanibê Me karasat ji bîr nekiriye û karasat wê dîme li dilê me de bî. Belê ka peyva te dimayê bû ji ber ku heval dibêjin ew kurta filma jî amade nebûye ku bête ew kirin. Peyva te dimayê çi ye? Înşallah kurta filma xelekê dibê de dê diyar keyn. Peyva te dimayê çi ye kak Selma ka? Sopas bo Badînan Sad derfet da me û sopas bo Badînan Sad bi rastî her karekî me yê hunerî hebê xwe lî dike xwedan. û spas. Belê spas bo bêjin mamosta Salim Hesen ku îroka tu mêvan bî li bernameyê mor kirin gelek spas bo te. Belê bînerê hêja li hêrke ji hatiniye dimaye vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembe kedî mêvanekî dî babetekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.